Birêz Fehîm Ebdullah êk ji kesayetiyên diyarên bajarê Duhokê di warê kargêrî jî de bêguman rolê wê bi bandor hebûye û baş şareza ye. Kak Fehîm li Duhokê digel me ye dema te baş be. Êdî te dît bi hijmar min behsê wan projan kir ku li çar salên derbasbûyî li Duhokê kevtine twarê bi cîkênê de. Di nav de projeyên stratejîk hebûne. Gelo ev e bibûne sedem ku fi'len li Duhokê guhartinên bingehîn yên jêrxanê dirûst bibin? Dem baş kak Hekar, silav li hewe û bînerê teweyê te ezîz û xoş divî. Rastî ev e rastiyeka haşa helnegir e ku serbarî ewan qeyranê ku Herêma Kurdistanê tê de derbas bû ji birîna budcê nehatina ya Bêjîn heyvane û meaşê yetiyê têt fermanbera hemî ew renge qeyranê ku bi ser Herêma Kurdistanê de hatîn û parêzgeha Duhokê jî ku pişkeka giring bûye ji Herêma Kurdistanê lê karwanê avedankirinê û û binyatdanana ya ya proja projeyê sivik û heta digehîte projeyê stratejî ya berdewam bûye. Di evê kabîneyê de û di bin çavdêriya rêzdar Kak Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê de berdewam di her seredaneka xwe de bû evê deverê diyar e çav li tiştekê gelek gelekê an foksê xistiye ser pêdiviyeka geleka girîng ya deverê bû hindê ku bête çareserkirin û bûye tenderîn ku serencam bûye proje û wekî hewe vê gavê di vê rîportaja xwe de diyar kiriye ve ku rêja here zor ev proje bi dimahî hatîne û hindek jî di rê de ne çunku wekî nemît agehdar xelkê me agehdar ku proje hemî ne ew niyet ku çend meheka de ya xwe di salekê de bêne cih înan û bi dîmahî bên belku Gelek ji wan bo demê sê salan e, çar salan e berdewamiyê de nexasme ew proje mezin bin. Ber hindê jî ez li wê bawerê me ku riyê Duhokê hatiye guhartin her ji serdemê kabîna nehê û kabînê çoyî jî bi rastî yanî eger em bi wijdan behs bikin karekê êkcar mezin yê hatiye kirin gel hindê jî hêşta Gelek pêdiviyê feryet mayîn bo parêzgeha Duhokê. Belê belê kak Fehîm pêştir jî me gelekî behsê Duhokê kiriye. Yanî mirov heqîqeteke berçav e. Li Duhokê sîmayê Duhokê gelek guhartin bi ser de hatiye. Her kesekê daxilê Duhokê be cada Barzan bigire, rêûbanan bigire, trafîkê bigire heta di warên din de bo nimûne li Duhokê zankoya Amerîkî roleke bi bandor hebûye. Taybetî jî gêrana salane ya MEPS Konferansê Aştî û Asayîşê û hemû konferansên din bo nimûne Kongirê Partiyê 14 par sal li wir hate geran. Kewata Duhokê pêştir wek te hate gotin weke pêwîst alîkariya wê nehate kirin, weke pêwîst fokus ser nîne. Lê niha kor û korbendên stratejî ser astê Rojhilata Navîn û cîhanê li wê rê têne geran. Zortirîn mêvanên navxweyî biyanî qesta Duhokê dikin. Kewata gelo ev bi xwe jî xizmeteke din nîne bo zêdetir geşkirina rûyê Duhokê, nasandina vî bajarî? Bêguman kak Hekar evê te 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 behs kirî nû zêdebarî wan jî Duhok wek ku êk ji parêzgehê here berçav yê geştyarî jî berdewam xelkê yê biyanî ji bilî xelkê yê parêzgehê naverast û û jêriya Iraqê qest kenê nuke Hejmareka berçav ji xelkê biyanî jî êdî hêdî hêdî yanî qesta Duhokê Duhokê dikin zêdebarî eva te gotî hebûna meselen zankoyeka zankoya ya ya Amerîkî û ew kor û korbendê digirin kêt ku têne têne gêran li Duhokê evan hemiya bêguman bandora xwe hebûye li ser Berçavkirina Duhokê û rolê Duhokê li ser astê Iraqê û Herêma ya Kurdistanê jî. Belê heger em behsê Parkê Aloka bikin, dibe ev fikre demeke hebît. Lê ev fikre niha bo waqe hate praktîzekirin. Cariye Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê berê binyatî bo hate danîn ku ev e dê mezintirîn park bî ser astê Iraqê. Li Duhokê ta digotin ku park hene bes parkekê bi vî awayî berfireh nîne. Û parkê dî yê evê serhildan yê Berûşkê jî bêguman berê binyatê wê hatike danan. Cût Saîdê Baedrê heta digehîte Êtîtê ku qerebalixeke gelek ser vê cadê hebû. Demjimêrekê teqrîben pêş me da dê berê binyatî yê vê jî hete danan ji aliyê serokê hikûmetê ve. Ev proje wê Duhokê berev kî ve ben gelo? Diyar e rastî ev her du proje çi yê aloka bitin yê parkê yê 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 mezin ku renga mezintirîn park bîtin ser astê yê Iraqê dîsa jî ki cihê sînaa kevin yê yê Duhokê ku li rojhelatê Duhokê ye. Rengê qereba cuzek ji wî keskatiyê ku Duhokê ji dest dayî bikete ve. Duhok bajêrekê kesk bû cara kak hekar. Yanî li nizarê Duhokê heta tu têye ser rîbarê hişke roy hemî rez û keskatî bûyne. Nizarê çiyayê zawa Ev xwe bi xwe jîngeheka xurisk ya ya saxlem bûye, xirek keskatî û rêl û darûbar û daristan bûye. Bi dirêjayiya rîbarê, her du rîbarê, rîbarê Duhokê û rîbarê Hişkeroy jî hemî çem û bax bûyne di wextê xwe de, hem jêderekê jiyana xelkî bûye, hem jî rêja keskatî li bajêrê Duhokê êkcar ya ya bilind bû. Mixabin Ev rêje hêdî hêdî bi çûna sala kêm bû û hate ji dest dan di xizmeta avakirinê de yanî xizmeta avakirina bînayeta de vê ca ev bînayete çi komelgeh bin ya xwe evê te bînîn bine projê bêjin yê cihnişîniyê yê yê şiqe û maşiqe û vane waje ku ew jî gelek gelek erdê zîraî an yê kiştokalî pê hatiye taxtiyekirin û desteserkirin. Dîtina min ev her du park e, ev bi van her du rûberê yê berfirehê mezin ve dê careka dî pişkeka ew keskatiyê ku Duhokê ji dest dayî û dê dê vegeriyê te ve careka dî renge xizmeteka êkcar êkcar ya baş bête kirin. Hem bo ciwankirin û hem xizmetguzariyê xizmetguzariya bo xelkekî û hem karketina xelkekî ku eyn dizanin rêja ya bêkariyê li Duhokê rêjeyeka berçav e û ya ya bilind e xwe ve bigirî te ve wekî me gotî zêdebarî qerebûkirina ewan ew keskatiyê berî nûke ku ku parêz bajêrê Duhokê ji dest daye ve pişkeka wê careka dî bi me bizivirîn te ve û bajêrê me careka dî wê xemlo Ewa xwe werbigirî te veya Belê kak Fehîm, ji bilî van parkan tu zanî jî devera pîşesaziya kaşê hat keçêkirin. Di heman dem de projeyên stratejîk û derfeta karî bo xelkê Duhokê peyda bikin. Di heman dem de pîşesazîkirina berobûmê cûtkarên Duhokê ji zerzewatî, ji fêqî, ji genimî. Ji Duhokê berfiretireke em behsê qeza û nahiyekê heta behsê Zaxo bikin îdara serbixwe ya Zaxo. Tu dizanî jî guhartinên bingehîn ser hatike çêkirin. Berê binyatê Kurnîşê Geliyê Balinda Avaşîn hatike danîn. Yanî bi giştî yanî li Duhokê wekû sinûrê parêzgeha Duhokê gelo di çarçovê van projan de heta çendê pêtir vejiyaye? Rastî cihê xoşhaliyê rûyê Zaxo hatiye guhartin bi evê zincîra ya projeyê yê berdewam û yê hin ji stratîcî û xizmetguzarî û ciwankarî û geştuguzarî ev e bi xwe bi xwe cihê xoşhaliyeka êkcar êkcar ya mezin e bo me bo me hemiya dîsa Fox ê xistine ser geliyê Balinda û ewê deverê ku bêjin rêja danîştwanek êkcar êkcar zor et şêla Dizê û Sîriyê û Dêrelokê an deşta zê de heye gelek jê dîsa bêkar in. Danana evan proja ku bi rêz ve em dibêjîn renge hem Serinca geştyara ji seranserî Iraqê bi xwe rakêşîten dîsa jî dabînkirina hejmareka derfetê di karî ku ev e bi xwe bi xwe pêdiviyeka ya ya ewê deverê ye kak Hekar. Yan cenabê te jî yê şareza li wêrê ew xelk eger pêşmergatî yan karekê yê yê ew nebîtin cihê jiyanê gelek gelek yê kêm e û cihê xweşhaliyê ye û heta kar li wê deverê bête kirin Dîtina min ser bilindiyeka yekcar mezin e bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê û bi taybet jî bo Kabîna Nehê. Danana ew ê nexweşxana ya ya mezin ya Sedqiryoleyî li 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 dîsa li li Deştazê li nêzîk Li Hêtîtê. bêjîn Şîfcinarkê an komelgehê li Hêtîtê. Ev bi xwe bi xwe dîsa dîsa êk ji xizmetguzariyê here mezin ê yê berçav e bo wê deverê bête kirin ku bi lesya lesya tê de tête kirin û bi dîtina min qînaxê têkcar baş jî kê derbas kirîn dê xizmeteka yekcar baş ya ya ew ê deverê ketin. Bi rengekê giştî bi rengekê giştî ez bêjim yanî ev hemî proje û ev kar û barê ku Êne kirin bin çavdêriya Kak Mesrûr Barzanî de Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi rastî cihê cihê xweşhaliyê ne û lê devera me ya şejî hêşta pitir e û em me çav lê ye ku dîmahî hatin û ya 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 evan proja bîr li hindê bête kirin kar li ser serê gareyî bête kirin êdî devera me devereka ya geştyarî ye û heta em bişên ku Serinca ya geştyara rakêşîn dîtina min dê vejandine kevîte deverê zêdebarî ew xizmetguzarî û ewan projê di berdewamiyê de ku têne pêşkêşkirin bo parêzgeha me. Belê zor spas kak Fehîm. Fehîm Abdullah jî kes hat kên diyar yên bajarê Duhokê. Gelek spas.